Bismillahirrahmanirrahim. Nuh pêxember silav lê bin babê duê yê mirovan e. Wê yekemîn pêxember e Xwedê bo mirova hinertî da berê wan ji kufrê berib îmanê ve wergêrit. Lew serhatiya wî biyavekê neyê kurt ji ayetêd Quranê vegirtiye û di nêzîkî 15 sûretêd Quranê de behsê wî hatiye kirin û sûreteka taybet jî di Quranê de bi navê wî heye. Û çunkî Nuh, silav lê bin, yekemîn pêxember e bi karê de'wê rabûyî û miletê wî berhingariya wî kirî, serhatiya wî ya digel miletê wî ya tijî bû ji ders û îbretêt mezin. Guhdarêt xweştivî borî digel me demê me behsê serhatiya Ademî kirî ku babê mirova Adem silav lê bin êkemîn nebî bû ji mirova Xwedê digel axiftî û wehî bo hinartî û piştî Xwedê wesa hez kirî Adem û Hewa li ser erdî bêne danan û li ser erdî dondeha wan belav bibit, Adem bi karê perwerdekirina eyalê xwe rabû û berî her tiştekî Ademî baweriya bi Xwedayê heq di ser û dilê te dondeha xwe de çand. Û mirova ev baweriya ji babê xwe Ademî û dayika xwe Hewayê wergirt û wan jiyê xwe li ser bawerî înana bi tewhîda Xwedê borand. Û ev çenda he wê rastiyê bo me berçav diket ya dîroknivîsêt dîrdîn divêt ji bîra xelkî biben ku nifşê mirovî her ji destpêka peydabûna xwe Xwedayê heq di niyasî. Çunkî wan divêt xelkî wisa têbigehînin ku mirovî li destpêka xwe tewhîda Xwedê nedizanî û perestina gelek xwedawenda dikir, paşî wî ev hizre bi xwe çêkir û xwe pê qane kir. Îmamê Buxarî ji Ebdullahê kurê Ebbasî vediguhêzit, dibêjit di navbera Ademî û Nuhî de 10 qerin hebûn hemî li ser Îslamê bûn. Her wisa Hakim jî vê hedîsê ji Ebdullahî vediguhêzit û Ibn Hibban û Taberanî jî ji Ebû Umamey. Û di ramana vê hedîsê de dibêjîn eger mexsed bi qernî di vê hedîsê de 100 sal bin wekî nikebûye zarav û musteleh, mena wê ew e piştî Ademî bi 1000 sala dondeha wî hemî li ser Îslamê bûn û wan bawerî bi tewhîdê hebû û piştî hingî şinî ladana ji dînê Xwedê dest pê kiribû û hêdî hêdî şirk belav bû heta welê hatî tewhîd nemayî û li ber xelkî bûye tiştekê xerîb. Û eger mexsed bi qernî cîlekê mirova bit wekî di zimanê Ereba de ête gotin mena piştî Ademî bi hezaran sala xelkî ebdîniya Xwedê dikir. Û eger em li bîra xwe bînîn ku li ser demê Ademî û piştî wî her mirovek nêzîkî 1000 sala dijiya, hingî divê dibêjîn piştî Ademî bi nêzîkî 10,000 sala mirov hemî li ser şerîetê tewhîdê û dînê durist dijiyan. Piştî 10 qerin di ser nifşê mirova re borîn ladana ji dînê durist dest pê kir. Û destpêka ladanê wekî Îmamê Buxarî ji Ebdullahê kurê Ebbasî vediguhêzit ev e bû dibêjit ew sanemêt miletê Nuhî îbadet bû dikir ku navê wan ev e bûn Wed û Siwa' û Yeğûth û Ye'ûq û Neser dibêjitin ev e hindek mirovêt çak bûn gava mirin bi ser wan de hatî. Şeytanî xwe yê xiste ser rengê mirovekî û hate nik miletê wan û gotê hindî ev mirovêt çak û salihet nav hewe de bereket bi ser hewe de dihat. Piştî ew mirîn û çûyîn bereket di nav hewe de nema. Û çend salekê dîne hîndê wan ji bîr ken. Vêca eger hîndê bi min ken, rabin her êk ji wan peykerekî yanî tîmthalekî bo çê bikin û bi danne ser qebrêt wan. Da çi cara ew ji bîra hewe neçin û bo hindê da demê hîn şiklê wan dibînin, hîn jî wekî wan dikirina îbadetê Xwedê de micid bibin. Wan got tu rast dibêjî. Û rabûn her êkî peykerek bo çêkir û dana ser qebrê wî. Piştî ew destê mirova nemayî û destekê dî hatî careka dî şeytan hate nik wan. Û ew wisa tê gihandin ku babet wan îbadet bo van peykera dikir û bi bereketa wan barane dibarî û bi vî rengî şirkê rêka xwe di nav wan de dît. Û ji vê gotina Ebdullahê kurê Ebbasî çend meselek bo me aşkera dibin. Ya êkê, hindî şirke eb rêka şeytanî di nav mirova de belav bûbû. Û pêxemet vê armancê şeytanî pitir ji pê gavekê havêt heta şiyay mirada xwe bi cih bînit. Û mirov ji tewhîdê berib şirkê ve çû. Ne ku ji şirkê berib tewhîdê ve çû, wekî hindek menhecêt dîrokî yêt nî divên me têbigehînin. Mesela duyê ya ku ji axiftina Ebdullahê kurê Ebbasî diête wergirtin eve ye, hindîke ladan û inhîrafe pîç pîçe di nav xelkî de belav dibit û li serî ya biçîk e û hêdî hêdî mezin dibit heta xudanî ji dînê durist derdêxit û berê wî dete şirkê û kufrê û ummet eger li destpêkê bergiriya inhîrafê neket dîmahiyê mesele dê ji desta derkevit. Ya siyê çêkirina peykera ku hunerekê berbelav bû li wî demî, egera serekiya belavbûna şirkê bû. Lew Îslamê ev rengê hunerî heram kir û ji misilmanî xwest ku ew bi şikandina senema re bibit û rê nedete senemsaziyê ku cihê xwe di nav ummetê de biket eger xwe bi navekê dijî bit. Û eger hêceta hindeka ew bit bêjin manê nike îbadet bo çi senema nayête kirin, di hedîsê durist de hatiye ku li dîmahiya zemanî careka dî senemperêsî di nav xelkî de dê belav bit û dîr nîne ev rêzgirtina nike li peykera ête girtin rojekê werarê biket û bibite peristin. Lew pîroziya qebr û peykera bi dîtina Îslamê derazînka şirkê ye. Mesela çarê, qedirgirtina mirovit mezin û çak bi hindê nabit mirov sanemêt wa çêketin û li serêt rêka bi çiklînitin û bi çavekê pîroz berê xwe bidetê û li dor qebrêt wan kom bibin û wekî cejna bikin. Belkî ev çenda het bite rengekê kêmkirinê bo wan. Û mirovê mezin ev karê xwe yê mezin e. Yê mezin e di dilê miletê xwe de û mezin di dilê miletê xwe de dimînit. Ne ku bi teswîrkirina wî di berekê req û hişk de û danana vî berî li serê rêka. Guhdarê dixweştivî piştî şeytan şiyayî bi vî rengî bêdîniyê di nav xelkî de belav biket, roj bo rojê şirik berbelav bû. Heta welê hatî tewhîda Xwedê û dînê durist hêdî hêdî ji bîra xelkî çoyî û berê xelkî keftiye kufrê û şirkê. Û demê Îslam di nav xelkî de nemayî Xwedê wisa hez kir yekemîn qasidî ji layê xwe ve ku Nûh bû silav lê bin bo mirova bi hinêrit. Da ew careka dî berê wan bidete Îslama rast û durist. Me got di hindek hedîsa de hatiye ku di navbera Ademê û Nûhî de deh qern hebûn. Xelk hemî li ser dînê durist bûn û piştî xelkî ji dînê durist laday heta welê hatî ku dînê durist biryay û êkcar di nav xelkî de nemay, vêca Xwedê şinî pêxemberê xwe Nûh Bo xelkî hinartî çend qern pê ve çûbûn û ev qerne jî her pêxemberê xwe Nûh bo xelkî hinartî çend qern pê ve çûbûn û ev qerne jî her id kevne di nav wan deh qerna de yê di hedîsê de hatîn yan id cuda ne ev e me nezaniye. Lew em li vêrê neşîne bi duristî jî Wî demî destnîşan bikeyn yê ku keftiye di navbera Ademî û Nûhî de. Piştî vê çendahnê pisyarekê dê hilêxîn û dê bêjîn erê Nûh pêxember kî bû? Qurana Pîroz aşkere diketin ku Nûh silav lê bin êkê ji pêxemberêd Xwedê yêd Xwedan qedir bû û zana li wê bawerê ne ku Nûh êkê ji ulul ezma ne ji pêxembera yêd ku bihayê wan ji yêd hemiya pitir. E di derheqa neseba Nûhî de kanê kurê kê ye û çend bab e di navbera wî û Ademî de hene, ji bilî rîwayeta Tewratê çi rîwayetê dî e di dest me de nînin. Tewrat aşkere diketin ku Adem babê Nûhî yê nehê ye. Û navêt her niha jî it înitin û dihijmêrit. Û dîrokvanêt kevin hemî van nava jî ji Tewratê vediguhêzin. Belê ji ber wê destê vedana mezin û tehrîfê ya ku di Tewratê de çêbûyî mirov neşêt xwe bi van nava piştrast biket, her wisa mirov neşêtin bi piştrastî redda wan jî biketin. Û hejî gotinê ye ku Qurana Pîroz di sûreta Nûhî de, ayeta domahiyê, duayekê ji Nûhî vediguhêzitin ku Nûhî dua ji Xwedê kir ku gunehêt wî û yê tidey babêt wî û yê her misilmanekê biştet mala wî de jê bibet. Edbit ji vê ayetê bête zanîn ku dey babêt Nûhî her du bawerî bi Xwedê hebû û li ser dînê durist bûn, eger ne, Xwedayê mezin destîrî nedida Nûhî ku ew duaya xefirandina guneha bo deybabêt xwe biketin. Wekî destîrî neday bo pêxemberê me silav lê bin. Guhdarî dixweştivî gelek zana li wê bawerê ne ku Îdrîs pêxember ew ê behsê wî di Quranê de hatiye kirin û Xwedê di derheqa wî de gotî, Wezkur fil kitabi Îdrîse innehu kane siddîqen nebiyya Ve refe'nahu mekanen eliyya, yanî Xwedayê mezin dibêjte pêxemberê xwe Muhemmedî silav lê bin, e di vê Quranê de tu behsê Îdrîsî silav lê bin bike, hindî ew bû, ew di gotin û kiryarêd xwe de gelekî rastgo bû û ew pêxember bû wehî bot hat û me nav û dengêt wî e di nav xelkî de bilind kiribûn û dereca wî dana e di nav yêt nêzîk de, vêca behsê wî û merteba wî ya bilind bû. Dibêjin Îdrîs bapîrê babê Nûhî ye. Ew ê Tewratê navê Xenûx bo danayî. Û dibêjin Îdrîs di jiyana Ademî de bûbû û ew sêyemîn nebî ye. Sêyemîn nebî ye piştî Ademî û kurê wî Şîthî. Û di hedîsa Mî'racê de hatiye ku pêxemberî silav lê bin Îdrîs pêxember li esmanê çarê dîtibû. Û eger rast bit ku Îdrîs babê bapîrê Nûhî bû, me'na wê dê ew bit Nûh nebiyê çarê ye e ti dîroka mirovîniyê de Xwedê wehî bo hinartî û resûlê êkê ye. Û delîl li ser hindê ku Nûh êkemîn resûl e, hedîsa mehdera mezin e li roja qiyametê, Ya ku Buxarî û Muslim ji Ebû Hureyreyî veguhastî û tê de hatiye, Feyetûne Nûhen feyeqûlûne ya Nûh ente ewwelur-rusûlî îlâ ehlil-erz. Ev hedîsê hindê digihînitin ku Nûh êkemîn resûl e û ya eşkera ye ku ferq di navbeyna resûl û nebî de wekî hindek zana dibêjin, nebî emrê wî nehatiye kirin ku ew de'wa xwe di nav xelkî de belav biketin, û Resûl hinartiye, yanî Xwedêyê hinartî bo hindek mirova ku berê wan bidete rêka durist. Û bi vê çendê hemî Resûl nebî ne, belê hemî nebî ne Resûl in. Lew Adem û kurê wî Şîth û Îdrîs her sê t'êne hejmartin nebî, belê ne Resûl in û Nûh t'ête hejmartin êkemîn Resûl û nefsî wextî jî de Tête hejmartin êkiş enbiya a. Û pisyara dî em dikeyn eve ye Nûh xelkê kîj deverê bû? Bersiva vê pisyarê jî ne di Quranê de û ne di hedîsê durist de nehatiye. Û di hindek gotina de hatiye ku Nûh xelkê bajêrê Babilê bû li Iraqê û hindekî dibêjin nexêr ew xelkê Şamê bû. Û dibit ji wê ayeta pîroz ya ku behsê çêkirina Nûhî bo gemiyê diket wekî Xwedayê mezin di ayeta 38ê de Ji sûreta Hûd dibêjitin, Weyasna'ul fulke we kullema merre aleyhi mele'un min qewmihi sexirû minhu, qale in tesxerû minna fe inna nesxerû minkum kema tesxerûn. Dibit ji vê ayetê bête zanîn ku Nûh li cihekî dijiya yê dîr ji avê. Çunkî demê miletê wî yarî bi xwe pê dikirin, digotê eve tu çawa sefînê çêdikeyî, gemiyê çêdikeyî li vî erdê hişik? Û tirane pê dikirin digotin diyar e Nûhî divetin sefînê li hişkatiyê bibet. Dibit ji vê ayetê bête zanîn ku ew cihê Nûh û miletê wî lê dijiyan çendekê yê dîr bitin ji avê û deryayê. Li wan tirane bi vî rengê hinê bi xwe pê dikirin. Li dorjiyê Nûhî silav lê bin demê bûye pêxember yan bo pêxemberîniyê hatiye hilbijartin, Îmamê Taberî di tarîxa xwe de hindek gotina ji çend sehabî û tabiîyeka vediguhêzit. Yekî ji wan Ebdullahê kurê Ebbasî ye. Ew ê jê ête veguhastin ku demê Nuh bûye pêxember jiyê wî 480 sal bûn. Û piştî tofanê jî 350 sala mabû. Û ya zana ye ku wî 950 sala gaziya xwe gihandibû miletê xwe berî tofan bi ser wan de bêt wekî Quran bi xwe bo me aşkera diketin. Ji vê çendê diête zanîn ku Nuh 1780 sala mabû sax, 1300 a jê pêxember bû. Ev e wekî ji gotina Ibn Ebbasî, Ebdullahê kurê Ebbasî tête zanîn. Û ya zana ye ku wî zemanî, ev zemanê Nuh lê hatî û berî wî jî, hejmara mirova ya kêm bû. Belê kelexêt wan ji yêt mirovêt vê gavê gelek mezintir bû û jiyê wan jî pitir bû. Wekî demê me behsê serhatiya Ademî kirî, me ev çenda hinê veguhastî. Û roj bi rojê hejmara mirova zêdetir lê hat, belê şilayê kelexî ve her wisa şilayê emrî ve biçîktir lê hatin. Her wekî Xwedê bi vê çendê viya ye, tiştekî bo mirovî e bi tiştekê dî bedel veket. Piştî xelkî rêka rast li ber xwe berze kirî ya ku pêxemberêt Xwedê Ademî û Şîthî û Îdrîsî berê wan dayê û ew peykerêt şeytanî berê xelkî daye çêkirina wan ji ramana xwe ya eslî ku bîrînana xelkî ji van mirova bû. Piştî derkeftîn û rengekê pîroziyê wergirtî paşî parastin bo hatiye kirin, Xwedê wisa hez kir qasidekî ji nik xwe bo mirova ev hinêrit û peyamekê bo xelkî bidete vê, da ew vê şirka xwe bes bikin û careka dî li tewhîda Xwedê bizivirin. Taban ev pêxemberê hinê mexseda me pê Nuh bû silav lê bin yê ku bo miletê wî hatiye hinartin. Bismillahirrahmanirrahim. Piştî xelkî rêka rast li ber xwe berze kirî ya ku pêxemberêt Xwedê Ademî û Şîthî û Îdrîsî berê wan dayê û ew peykerêt şeytanî berê xelkî daye çêkirina wan ji ramana xwe ya eslî ku bîrînana xelkî bi van mirova bû derkeftîn û rengekê pîroziyê wergirtî, paşî parastin bo hatiye kirin, Xwedê wisa hez kir qasidekî şinik xwe bo mirova bihinêrit û peyamekê bo xelkî bidete vê. Da ew vê şirka xwe bes bikin û careka dî li tewhîda Xwedê bizivirin. Wekî di Qur'ana pîroz de hatî, Weleqed arselna Nuhan ila qewmihi innî lekum nezîrun mubîn. Ella te'budû illallahe innî exafu aleykum ezabe yewmin elîm. Yanî me Nuh bo miletê wî hinartibû, vêca wî gote wan, Ez yê hatîm heweş ezaba Xwedê bitirsînim û wê fermana Xwedê ya ez pê hatîme hinartin aşkera bikem. Ez fermanê li hewe dikem ku hîn ji Xwedê pêvetir parastina kesê neken. Ez ditirsim eger hîn parastina Xwedê bi tenê neken, ezaba rojeka pêş bi ser hewe de bêt. Ev ayete û gelekê dijî wekî wan hindê digehînin ku Xwedê pêxemberê xwe Nuh bo xelkê wî zemanî hinartibû da ew wan ji ezaba Xwedê bitirsînit, eger hat wan berdewamî li ser kufr û serdaçûna xwe kir. Nuh êkê ji wan bû, bi ezmanê wan diaxift û wan baş dizanî ku Nuh mirovekê rastgo ye û ji binemaleka hêvên paqij e û berê wî li çû mesilhetê dinyayê yê di ber wexit nîne. Nuhî ji wan xwest ew îbadetê Xwedê bi tenê bikin û guhdariya wî bikin û gote wan, Ey miletê min! Hindî ez im, ez aşkera heweş ezaba Xwedê tirsînim, ku ew bi ser hewe de bêt, eger hewe bêemriya wî kir. Vêca hîn tewhîda Xwedê bikin û paristina wî bikin û ji ezaba wî bitirsin û hîn guhdariya min ed wî tiştî de bikin yê ez fermanê pê li hewe dikim. Û her wisa ez hewe jê deme paş. Hindî ez im, ez pêxemberê Xwedê me bo hewe. Ew dê li gunehê tewe borit û heta demekê li nik Xwedê aşkera ew dê jiyê hewe dirêj ket. Hindî mirine, eger hat, ew qet nayê te paş xistin. Eger hîn wê bizanin hîn dê lezê di baweriyê û guhdanê de ken. Ev e ew gaziye ya hemî pêxembera jê dest pê kirî û hemî pêxember li ser digehne êk, bawerî înana bi tewhîda Xwedê û paristina wî. û guhdariya pêxemberê wî. Ew miletê Nûh di nav de hatî û bi wan hatiye hinartin yê tijî fesad û xerabkarî bû. Ji gelek laya ve. Fesada siyasî, fesada civakî, fesada exlaqî û heta dîmahiyê. Belê Nûhî ji fesada eqaîdî dest pê kir. Xema Nûhî ya serekî ew bû bîr û bawerê di xelkî di derheqa Xwedê de durist biket. Çunkî wî dizanî ku fesada bîr û bawera serekaniya her fesadekê ye. Gaziya Nûhî hemî di çend axiftineka de kom dibit. U'budullahe ma lekum min ilahin geyruh û ittaqûhu her wisa atî'ûnî. Ebdîniya Xwedê bi tenê bikin. Yanî kirasê cahiliyetê ji ber xwe bikin û menhecekê menhecê şirkê û kufrê ji jîna xwe laden û bi hemî ve wernet Îslamê de û ser û berê jîna xwe li dîf menhecê Îslamê bibin. Ji Xwedê pêvetir hewa çi Xwedayê bi heq nînin. Yanî her tiştekê dî yê hewa Xwedayînî yan pişkeka Xwedayîniyê dayê Xwedawendekê betal e. Gotin divêt gotina Xwedê bit û menhec ew bit yê pêxemberê wî pê hatî û eve ye teqwa û guhdariya pêxembera. Û mirov demê hizra xwe di vê gaziyê de diket ya Nûh pê hatiye hinartin dibînit her ew gaziye ya hemî pêxember pê hatîn û heta evro jî dîkeftiyê di pêxembera berê xelkî ti denê. Nûhî 950 sala ev gaziye di nav miletê xwe de belav kir. Bi çi reng? Xwedê dibêjit, Nûhî got, Xwedayê min, hindî ez im, bi şev û roj min berê miletê xwe da bawerî înana bi te û guhdariya te. Vêca gaziya min bo wan ji revîn û piştdanê pêvetir tiştek li wan zêde nekir. Û hindî ez im, her careka min berê wan it da bawerî înana bi te, da bib te egera hindê ku tu gunehêt wan bi wan jê bey, Ew da tiblêt xwe kenet guhêt xwe ra, da wan guh li gaziya heq nebit û da kirasêt xwe bi ser xwe da den, da ew min nebînin û ew mane li ser kufra xwe û wan xwe ji bawerî înanê mezintir dît. Paşî min bi aşkerayî ew bo baweriyê gazî kirin û hindek cara min bi dengekê bilind gazî wan kir û hindek cara jî min bi dengekê nizm û veşartî ew gazî kirin û min gote miletê xwe, Hîn daxwaza jêbirina guneha bi xwe ji Xwedayê xwe bikin û ji kufra xwe tobe bikin, hindî ew e ew gelek guneh jêbir boye bo wî yê tobe biket ji beniyêt wî û li wî bizivrit. Eger hîn tobe bikin û daxwaza guneh jêbirinê bi xwe bikin, Xwedê baraneka boş û li dîf êk dê bo hewe întexarê û ew mal û eyalê hewe dê zêde ket û hindek baxêt hîn xweşî bi ciwanî û berhemê wan biben dê dete hewe. Û dê wan rîbara dete hewe yê hîn heywanet û derametê xwe pê av biden. Bi vî rengî, bi şev û roj, bi aşkera û nepenî Nûhî gaziya xwe di nav miletê xwe de belav kir. Û her çende wan yarî û tirane bi xwe bi Nûhî û gaziya wî dikirin û çav û guhêt xwe digirtin da wî nebînin û gaziya wî seh nekin, belê Nûh ji belavkirina gaziya heq sist nebû. Û çunkî kafirêt miletê wî çi neheqî di gaziya wî de nedît, Rabûn xwe bi hindek meselêt hamişî ve mijîl kirin. Da berê Nûhî û dîkeftiyêt wî ji mesela serekî la biden. Serêt kufrê ji miletê wî gotê, gotinê, Tu ne firîşte yî, tu mirov î. Vêca bo çî di navbera me hemiya de wehî dê bo te bi tinê êt? Yanî wan çi têbîniyêt wisa li ser wehyê bi xwe nebûn. Belê gotin di navbera me hemiya de bo çî wehî dê bo Nûhî êt? Bo çî bo mezinek û dewlemendekê me nedihat? Meseleka dî, wan gote Nûhî, Em dibînîn hema ji rezîlêt me pêvetir kes bi dîv te nekeftiye û wan jî bê hizirkirin dîkeftina te ya kirî û em nabînîn ku hîn ew ê çûyne di vî dînî de hewa çi seratî û fadl ê di rizqî û malî de li ser me hebit. Nûhî di bersiva wan de got, Ey miletê min! Erê eger ez xudan hêceteka aşkera bim ji xudayê xwe, ed wî tiştî de yê ez bo hewe pê hatîm û ew hindê bigehînit ku ez yê heq im û Xwedê ji nik xwe dilovaniyek dabite min ku pêxemberî niye. Vêca ji nezanîn û difim bilindiya hewe ew li ber hewe hat bite veşartin. Erê ma çêdibitin em bi kotekî wê bikeyne ti destê hewe de ya hewe pê nexweş û hîn pê dikafir. Em wê çendê nakeyn, belê dê hewe hêlîne bi hîviya Xwedê ve heta ew hukmî di navbera me û hewe de biket e bi wî rengê wî divêt. Guhdarê dixweştivî wekî me gotî Nûh bi hemî rêka hatê da berê miletê xwe bidete rêka Xwedê ya rast û wî gelek rengê di gazîkirinê bi kar înan. Û çiya wisa bi gaziya wî venehat. Wan pêxemberê xwe direwîn derêxist û gotin tu mirovekê serdaçûyî yî. Te divêt dînê bab û bapîrêt me biguhorî û rêka nî rêkeka nî di nav xelkî de derbêxî. Bi rastî tu mirovekê direwîn î. Nûhî da ku wan bi nik gaziya xwe vebikêşit, gaziya xwe çendekê nerm kir û bi azmanê şîretê ve gote wan, Ey miletê min! Sera gazîkirina hewa bo tewhîda Xwedê û kirina îbadetî bo wî bi tenê, ez pisyara malekî ji hewe nakem ku hîn piştî bawerî înanê bidene min. Belê xêra şîretkirina min li hewe hema bi tenê li ser Xwedê ye. Û ne hêjayî min e ez Xwedan bawer a, yê ku hîn ji ber feqîriya wan bi çavekî kêm berê xwe didenê, ez wan şinik xwe derbêxim. Hindî ew in, ew li roja qiyametê raberî Xwedayê xwe dê rawestin. Belê ez dibînim hîn miletekê nezan in. Çunkî hîn ji min dixwazin ku ez xweştiviyê di Xwedê şinik xwe derbêxim û wan ji xwe dîr bikem, ey miletê min. Wan ew li roja qiyametê raberî Xwedayê xwe dê rawestin. Belê ez dibînim hîn miletekê nezan in. Çunkî hîn ji min dixwazin ku ez xweştiviyê di Xwedê şinik xwe derbêxim û wan ji xwe dîr bikem, ey miletê min. Kî dê min ji Xwedê parêzet, eger wî viya sera derê xistina Xwedan bawera min ezab bidet? Erê ma hîn di mesela nagehin û nizanin kanê çi tişt bo hewe çêtir û bi mifatir e. Û ez nabêjime hewe ku gencîneyêt Xwedê di destê min de ne û ez tiştê ne berçav nizanim û ez ne firîşteyekim ji firîşteya û ez nabêjime van yêt çavêt hewe de dikêm ji Xwedan bawerêt lawaz Xwedê xêrekê sera kiryarêt hewe nadete hewe. Xwedê bi tenê ye wî tiştî dizanit yêt sing û dilêt wan de hey û eger min ew çende kir hingî ez dê ji wan bim yêt zordarî li xwe û xeyrî xwe kirî. Û piştî kafirêt miletê wî çi hêcet di dest de nemayn û wekî edetê wan li hemî cih û hemî dema, wan ji xwe negirt dîkeftina heqiyê biken. Dergehê danûstandinê digel Xudan bawera girt û keftine rikê û gotin, Ey Nûh! Te hevrikî digel me kir û te hevrikiyeka zêde jî kir. Vêca kanê wê ezabê bi ser me de bîne ya tu gefa pê li me dikey, eger tu ji rastgoyan î di gotina xwe de. Edetê mirovê lawaz e, gava kirasê hêzê kire ber xwe, dê xwe difin bilind ket, da lawaziya xwe pê bi veşêrit. Nûhî bi exlaqê xwe yê pêxemberîniyê ve bersiva rikdariya wan da û got, Hindî Xwedê ye, ew bi tenê ye tişêt ezabê bi ser hewe de bînit, çî gava wî viya. Û eger wî viya hewe ezab bidet, hîn neşên xwe ji dest wî derbêxin. Çunkî çi tişt ne li erdî ne li esmanî neşêt wî bêzar biket. Û şîretkirin û xwestandina min eb hewe ve ku hîn baweriyê bînin çi mifayî nagehîn te hewe, eger Xwedê viya bit ku hewe rê berze biket û tê bibet. Ewe Xwedayê hewe û hîn li axretê bo hisêbê û cizadanê dê zivirine nik wî. Yanî Nûhî viya miletê miletê xwe li wê rastiyê agehdar biket ya wan ji bîra xwe birî ku ezabdan û ne ezabdan bi destê Xwedê ye û bi qedera wî ye. Yê wî viya bit ew dê wî ezab det, belê gava wî divêt û wekî wî divêt. Û eger hîn ji min û gaziya min bên teng bûyne û hewe nevêt min bibînin, hîn û ya hewe divêt. Min yê xwe hêlaye bi hîviya Xwedê ve û ya ji hewet êt hîn texsîriyê neken. Piştî 950 salêt ji gaziya bo rêka Xwedê û sebra li ser nexweşiya kafira, Nûhî berê xwe dayê miletê wî roj bo rojê pitir li ser kufra xwe yê micid dibit. Nûhî encamê gaziya xwe û bersiva miletê xwe bo Xwedayê xwe pêşkêş kir û got, Xwedayê min, hindî miletê min e, gelek zêde bêemriya min kir û ez derewîn derê xistim û mirovêt lawaz ji wan dîkeftina serokêt serdaçûy kir, ewêt malê wan û zarokêt wan et dinyayê de ji serdaçûnê pêvetir û li axretê ji ezabê pêvetir çi li wan zêde nekirî. Û serokêt serdaçûy fêlbaziyeka mezin li dîkeftiyêt xwe yêt lawaz kir. Û gotine wan, Hîn perestina Xwedawendê xwe nehêlin, da îbadetê Xwedayekê bi tenê bikin. Û hîn Weddî û Siwa'î û Yegûthî û Ye'ûqî û Nesrî nehêlin. Û eve navêt senemêt wan bûn, yêt ku wan îbadet bo dikir. Û bi rastî van yê ti dîkeftina wan hatiye kirin gelek mirov berze kirin bi rêka xemlandina xirabiyê li ber wan. Û tu, ey Xwedayê me, ji dîrkeftina heqiyê pêvetir çi li van yê ti bi kufrê û bi kufrê zordarî li xwe kirî, tu çiyê lê zêde neke. Û piştî Nûh, silav lê bin, ji wan bêhêvî bûyî, got, Xwedayê min, tu nehêle kafirek li ser erdî bimînit û bi rê ve biçit. Hindî tu yî, eger tu wan bihêlî, ew dê beniyê te yê ti bawerî bi te înay ji heqiyê te ser de bin û mirovek ji wan nabit eger yê kafir û gunehkar nebit. Nifrîneka mezin bo Nûhî kirî. Piştî sebreka mezintir wî li ser miletê xwe kêşay û ev nifrîne hingî Nûhî li miletê xwe kir. Piştî Xwedê wehî bo hinartî ku ji wan pêvetir yê ti bawerî înay, êdî kes baweriyê naînet. Wa uhiye îla Nûhîn ennehu len yu'mine min qewmike îlla men qed amen, fela tebteîs bîma kanû yef'elûn. Demê ezab li ser miletê Nûhî ferbûy, Xwedê wehî bo wî hinart ku ji wan pêvetir yê ti berî nike bawerî înay kesekê dî ji wan baweriyê naînet. Vêca tu ey Nûh ji ber karê wan nedikir bi xem nekeve. Miletê Nûhî li serê dîroka mirovîniyê hatibû. Û gava wan bo pêxemberê xwe Nûhî berçav kirî ku ew her û her dê mînin astengê di rêka dînê heq de û hema ew her hizra hindê nakin ku rojekê bêne di vî dînî de. Nûhî dua ji Xwedayê xwe kir ku ew vî miletê mejîhişik ji rêkê ladet û riyê erdî ji wan bi malet da rêk bo hindek mirovê dî yê di Xwedê nas bête firehkirin. Û çunkî mirovînî li ser demê Nûhî hêj li zarokîniya xwe pîr bibû û wekî wê dara hiş hêşta ya nazik ê ji vê dikevit û hişik dibit, qedera Xwedê li ser hindê bine cih bû ku ew eb tofanê bêne şîştin. Da ew axa eb xirabiya mirova lawaz bûy, careka dî qelew bibit û tovê xêrê ed nav xwe de biçînit, Belkî qencî pê ve bête berî. Û duaya Nûhî bi cih hat. Belê berî Xwedê daxwaza wî bo bi cih bînit, wehî bo hinart ku ew gemiyeka mezin çêbiket da li demê tofan radibit ew xwedanbawera ji xindiqandinê rizgar biket. Wasne'il fulke bi'e'yunina we wehyina we la tuxatibni fillezîne zelemû innehum muxreqûn. Xwedê gote Nûhî, Tu li ber çavêt me û bi parastin û razîbûna me gemiyê çêke. Û tu daxwazê ji min neke ku ez van yê te bi kufrê zordarî li xwe kirî ji miletê te vehêlim. Hindî ew in, ew bi tofanê dixindiqin. Û gemî ew amîretê rizgarbûnê bû yê Xwedê pêxemberê xwe Nûh û dîkeftiyêt wî yêt kêm pê rizgar kirîn. Û eve hindê digehînet ku divêt mirov egerêt madî bi kar bînet û texsîriyêt wî tiştî de neket yê pê ve bêt. Û wekî dî encam eb hîviya Xwedê ve ye. Û Xwedê nîşanek bo wî dana da ew pê bizanitin ku demê bi cih hatina ezabê nêzîk bû. Gotê, Hetta îza caa emruna we farat tennûru qul nehmil fîha min kulli zewceyn ithneyn we ehleke îlla men sebeqe aleyhil qewlu we men amen we ma amene me'ehu îlla qelîl. Heta demê ku fermana me bi têbirina wan hatî wekî me soz bi wê çendê daye Nûhî û av bi rengekê boş ji tenîrê fîriyay da bibte nîşan li ser hatina ezabê, me gote Nûhî ji her rengekî ji heywaneta êkê nêr û êka mê tu bike di paporê de û ji mirovê di mala xwe jî hilgire, ew têne bin yê di gotin bi ezabdana wî borî ji wan yê di bawerî neînayî û heçiyê bawerî înayî ji miletê te tu hilgire û kêm têne bin kesê bawerî digel wî neînabû her çende ew gelek di nav wan de mabû jî. Bismillahirrahmanirrahim. Piştî Nûh ji miletê xwe bêhîvî bûyî ku baweriyê bînin û piştî Xwedayê mezin wehî bo wî hinartî ku êdî kesekê dî ji bilî wan yêt bawerî înayî, kesekê dî baweriyê naînit ji miletê wî, ew bo Nûhî nifrîneka mezin li wan kir. Û nifrîna Nûhî ew bû, wî daxwaz ji Xwedayê xwe kir ku çi kafira li ser rûyê erdî nehêlit. Û Xwedê dua wî bo bi cih îna û gotê, Ez dê tofanê bi ser wan rakem. Û Xwedê nîşanek bo Nûhî dana da ew pê bizanitin ku demê bi cih hatina ezabê yê nêzîk bûy da ku karê xwe biketin. Xwedayê mezin gotê Hetta îza caa emruna we farat tennûru qul nehmil fîha min kulli zewceyn ithneyni we ehleke illa men sebeqa aleyhil qewl we men amene we ma amene me'ehu illa qelîl. Yanî Xwedê dibêjitê heta demê ku fermana min bi têbirina wan hatî, wekî me soz bi wê çendê daye Nûhî û av bi rengekî boş ji tanîrê fîriyay da bibite nîşane li ser hatina ezabê, me gote Nûhî ji her rengekî ji heywaneta êkê nêr û êka mê tu bike di sefînê de û ji mirovê di mala xwe jî hilgire. Ew têne bin yêt gotin bi ezab dana wî borî ji wan yêt bawerî neînay û heçî bawerî înay ji miletê te tu digel xwe hilgire û kêm têne bin kesê bawerî digel wî neînabû her çende ew gelek di nav wan de mabû jî. Û Nûhî fermana Xwedayê xwe bi cih îna. Dest bi çêkirina gemiyê kir. Wekî ayeta Quranê dibêjit, Ve yesne'ul fulke ve kullema merre aleyhi mele'un min qewmihi sexirû minh qale in tesxerû minna fe inna nesxeru minkum kema tesxerûn fesewfe te'lemûne men ye'tîhi ezabun yuxzîhi ve yehillu aleyhi ezabun muqîm. Xwedê dibêjit Nûhî papor çêdikir û her careka komek ji mezinêt miletê wî di ber wî re çûban, Yarî bi xwe pê dikirin. Nûhî gote wan, Eger hîn evro ji nezanîna xwe bi rastiya soza Xwedê yariya bi xwe bi me bikin, em jî sibahî demê hîn dixindiqin dê yariya bi xwe bi hewe keyn, kanê çawa hîn yariya bi me dikin. Vêca demê fermana Xwedê bi wê çendê hatî, gava fermana Xwedê bi wê çendê hat, Nûh dibêjite miletê xwe, hingî hîn dê zanin kanê ezaba Xwedê di dinyayê de, Dê bi ser kê de êt û wî şermizar ket û li axretê jî ezabeka berdewam û bê vebirîn dê bi ser de êt. Û ji vê ayetê diyar dibit ku demê kafirêt miletê wî êt ber wî re diborîn, demê wî gemî çêdikir ewan yarî û tirane bi xwe pê dikirin û digotin Nûh dê gemiyê li hişkatiyê bet û wan qet bawerî bi gotina Nûhî netîna ku av dê rabit û Xwedê dê wan bete hîlakê û ew cihê ew lê di hemî bi taaf. Û li dor wê sefîna Nûhî çêkirî, kanê ya çawa bû û ya çend bû û ji kîj darî çêkiribû, eve hemî ya giring nîne. Û eger mifayek tê de heba, Quran da bo me aşkera ket. Û gava Xwedê destîrî dayî ezabê bi ser miletê Nûhî de bêt, ew nîşan bi cihat ya Xwedê bo Xwedan bawera destnîşan kirî. Tanîr bi avê fîrya. Kîj tanîr? Dibit tanîreka destnîşankirî bit li wî cihî yê Nûh lê. Da ew bi vê nîşanê bizanit ku hinde tofan dê dest pê ket, vêca da karê xwe biket û dibit mexsed pê hemî tanîr bin. Yanî gava hatina ezabê nêzîk boyî, Xwedê wisa hez kir ew tanîrêt agir tê de diêne hilkirin, av jê bi fîriyêt. Û ji bilî vê ava ji erdî zay Xwedê dergehêt esmanî jî bi baraneka boş vekirin û her du av gihiştine êk. Û Nûhî fermana Xwedayê xwe bi cih îna û daxwaz ji Xwedan bawera kir ku li gemiyê siyar bin. Û wî ji her heywanekî jî cotek siyar kir. Wa qale irkebû fîha bismillâhi mecrêha we mursâha inne rabbî legefûrun rehîm. Wehiye tecrî bihim fî mewcin kelcîbal. Yanî Nûhî gote wan yê ti bawerî digel wî înay hîn li paporê siyar bibin. Rêveçûna wê li ser avê dê bi navê Xwedê bit û rawestana wê jî dê bi navê Xwedê bit. Hindî Xwedayê min e baş guneh jê birê gunehêt wan beniyane yê tobe dikin. Yê dilovankar e bi wan piştî tobekirinê wan ezab nadet. Û wê paporê ew et nav wan pêla ra birin yêt ku hint bilind dibûn heta wekî çiya lê dihatin. Û el dor hijmara wan kesa yêt bawerî bi Nûhî înayî û digel wî el sefînê siyar bûyîn çend gotinekî ji sehabiya hatîne veguhastin. Ebdullahê kurê Ebbasî dibêjit, Ew mirovêt el gemiyê siyar bûyîn hemî pêk ve et bûne 80 kes. Û Ke'bul Ehbar dibêjitin 72 bûn. Û aşkera ye ku ne bi tenê bina mala Nûhî di gemiyê de bûn, belkî her kesekê bawerî bi dînê Nûhî hey li gemiyê siyar bibûn. Eger xwe yê biyanî jî ba û her kesekê bawerî neînayî siyar nebû, eger xwe ji mirovêt Nûhî yêt nêzîk jî ba. Û ji Quranê aşkera dibit ku ji binemala Nûhî du kesêt nêzîkî wî hebûn ji kafira bûn. Lew Xwedê ew jî bi tofanê xendiqandin. Yek ji wan jina Nûhî bi xwe bû û yê dî kurê wî bû. Quran di derheqa jina Nûhî de dibêjit, Daraballahu meselen lillezîne keferû imra'ete Nûhi we imra'ete Lût, kaneta tehte ebdeyni min ibadina saliheyn, fexanetahuma, felem yughniya anhuma minallahi şey'a, we qîle idxulen nara ma'ed-daxilîn. Yanî Xwedê metelek li ser halê van kafira îna, ku ew têkeliya misilmana dikin û ev têkeliye çi mifayî nagehînte wan. Bi halê jina pêxemberê Xwedê Nûhî û jina pêxemberê Xwedê Lûtî. Ew her du jinêt du beniyêt meyêt çak bûn. Îna wan xiyanet di dînî de li wan kir û her du kafir bûn. Vêca van her du pêxembera çi mifa negehande wan demê ezaba Xwedê bi ser wan de hatî û bo wan her du jinka hate gotin hîn jî digel wan herin yê diçine agirî. Û di derheqa kurê Nûhî de Quranê dibêjit, Wenada Nûhun ibnehu we kane fî me'zilî ya buneyye irkem me'ena we la tekum me'el kafirîn. Qale se'awî îlâ cebelî ya'simunî minel mâ. Qale lâ asimel yewme min emrillâh illâ men rahime we hâle beynehumel mewcu fekâne minel mugraqîn. Nûhî gazî kurê xwe kir. Û ew yê li cihekê veder bû. Îna Nûhî gotê, Ey kurkê min, digel me li paporê siyar bibe û tu digel wan nebe yê di kafirî bi Xwedê kirî danexindiqî. Kurê Nûhî got, Ez dê xwe gehîn me çiyayekî da ez pêş avê qurtal bibim û nexindiqim. Îna Nûhî bersiva wî da, Evro kes nîne hukmê Xwedê paşve lê bidet. Ku xelk bêne têbirin û xindiqandin, ew têne bi tiyê Xwedê rehm pê birî, vêca baweriyê bîne û digel me li paporê siyar bibe. Û pêla bilind kefte navbera Nûhî û kurê wî û ew bo ji wan yê dixindiqîn û tê çoyîn. Û piştî Nûhî dîtî pêl gehişte kurê wî, wî hewar kire Xwedayê xwe, Wenada Nûhun Rabbeh. Feqale Rabbi inne ibnî min ehlî we inne we'dekel heqqu we ente ehkemul hakimîn. Qale ya Nûhu innehu leyse min ehlîk, innehu amelun geyru salih, fela tes'elnî ma leyse leke bihi ilm, innî e'izuke en tekûne minel cahîlîn. Qale Rabbi innî e'ûzu bike en es'eleke ma leyse lî bihi ilm. Wa illa teğfir lî we terhemnî ekum minel xasîrîn. Nûhî gazî Xwedayê xwe kir û got, Xwedayê min! Te soz dabû min ku tu min û eyalê min ji xindiqandinê û têçûnê rizgar bikey. Û hindî ev kurê min e, yekê ji mirovêt min e. Û hindî soza te ye, ew rastî ye ya çu xîlaf tê de ne. Û tu ji hemî. Min e û hindî soza te ye, ew rastî ye ya çu xîlaf tê de ne û tu ji hemî hukimdara dadkertir î. Xwedê got, Ey Nûh! Hindî ew kurê te ye yê tê çoyî, ew ne ji wan mirovê te ye yê min soz daye te ku ez wan rizgar bikim. Çunkî ew kafir e û karê wî neyê çak e û ez te ji hindê paş ve lê didem ku tu pisyara tiştekê tu çi jê nezanî ji min bikey. Hindî ez im, ez şîretê li te dikem, tu pisyarkirina ji vî tiştî nebîye ji nezana. Nûhî got, Xwedayê min, hindî ez im, ez xwe bi te diparêzim ku ez pisyara wî tiştî ji te bikem yê min çi zanîn pê nehey. Û eger tu guneha min jê nebey û bi dilovaniya xwe dilovaniyê bi min nebey, ez dê ji wan bim yê di ziyan gehandiye xwe. Û ev e delîl e li ser hindê ku mirovayîniya pêxember û çaka çi mifayî nagehînte mirovî eger karê mirovî yê xirab bit. Guhdarê dixweştivî wekî me gotî Xwedê nîşanek bo pêxemberê xwe Nûhî danabû, da pê bizanit ku demê tofanê yê nêzîk bûy, ku fîriyana tanîrê bû. Û gava wî ev nîşane dîtî wî ferman li Xudan bawera kir ku li gemiyê siyar bibin. Û wekî me gotî hejmara wan li dîf bo çûna Ebdullahê kurê Ebasî 80 kes bûn û ji bilî mirova Nûhî bi fermana Xwedê ji her heywanekî jî cotek siyar kiribû, da nifşê wan nebiriyêt. Û ev Xudan Rihe yêt ku di gemiya rizgarbûnê de hatine hilgirtin, ew bi tenê bûn ji nemanê xilas bûyn û mayne li ser erdî piştî av dahatî. Piştî miletê Nûhî pêxemberê xwe direwîn derê xistî û Nûh ji bawerî înana wan bêhîvî bûy û wî hewarêt xwe gihandîne Xwedayê xwe ku ew zî êd hewara wî bêtin, îna Xwedê di hewara wî hat û daxwaza wî bo bi cih îna. Wekî êd ayetekê de hatî, Kezzebet qeblehum qewmu Nûhin fekezzebû ebdena weqalû mecnûn wezducir. Fede'a rabbehu ennî mexlûbun fentasir. Fefetehna ebwâbe s-semâi bimâin munhemir wefeccerna l-erda uyûna felteqa l-mâ'u alâ emrin qed qudir wehemelnâhu alâ zâti elwâhin we dusur tecrî bi'e'yunina cezâ'en limen kâne kufir weleqed tereknâhâ âyeten fehel min muddekir fekeyfe kâne azâbî we nuzur. Yanî berî miletê te, ey Muhemed, miletê Nûhî jî beniyê me, Nûh, direwîn derê xistibû. Û wan got ew yê dîn e. Û wan ew paş ve lê dabû û bi gelek rengêt ezabê gef lê kiribûn. Eger ew gaziya xwe nehêlit. Îna Nûhî dua ji Xwedayê xwe kir ku ez ê lawaz im û min hêza van nîne. Vêca tu min bi ser bêxe û ji ber kufra wan tu wan ezab bide. Îna me duaya wî qebîl kir û me dergehêt esmanî bi aveka boş vekirin û me kaniyêt boş li erdî peqandin. Vêca ava esmanî û ya erdî li ser têbirina wan gehişte yek. Ew têbirina Xwedê sera şirka wan bi wan nivîsî û me Nûh û ewêt gel da li ser gemiyeka Xwedan dep û bizmar hilgirtin. Ew bi parastina me û li ber çavêt me diçit. Û ji ber kufra direw pêkera û piştevanî ji layê me ve bo Nûhî me ew xindiqandin. Û bi rastî me çîroka Nûhî digel miletê wî hêla da bibite nîşan li ser şiyana me bo wan kesêt piştî Nûhî û da ew hizra xwe tê de biken kanê çi bi serê vî miletî hatibû yê kufr bi Xwedayê xwe kirî. Erê vê camayek heye bîra xwe lê bînte ve. Dîmenekê bi sahm bû. Erd û esman keftine di xizmeta Nûhî de. Esmanî dergehêd xwe vekirin û erdî kaniyêd xwe peqandin. Û ezab, eger ji bin pêt mirovî za û li hindav serî barî Xudanî çi rêkêt revê nabin. Û piştî tofanê armanca xwe bi cih înayî û riyê erdî ji kufrê û kafira malî, ferman li avê hate kirin, şerê xwe ragirit û rehet bibit. Weqîle ya erdu bile'î ma'ekî we ya sema'u eqli'î we gîzal ma'u we qudiyel emru westewet alel cûdî we qîle bu'den lil qewmiz zalimîn. Qîle ya Nûhu ihbit biselamin minna we berekatin aleyke we ala umemin mimmen me'eke we umemun senumetti'uhum thumme yemessuhum minna azabun elîm. Tilke min enba'il geybi nûhîha îleyk ma kunte te'lemuha ente wela qewmuke min qeblî hâzâ fesbir innel âqibete lilmutteqîn. Û piştî miletê Nûhî tê çoyî Xwedê gote erdî, Ey erdo, tu ava xwe daîre û ey esman baranê rawestîne û av kêm bû û hişik bû. Û fermana Xwedê bi têbirina miletê Nûhî bi cih hat. Û papor li ser çiyayê Cûdî rawestiya. Û hate gotin, Dîrkirin û têçûn bo wî miletê zordar bit yê pê li tuxîbêt Xwedê danayî û bawerî neînayî. Xwedê got, Ey Nûh! Bi tenahî û silametî ji layê me ve tu ji paporê were xwarê û bi pîrozî ve li ser te û li ser wan miletê digel te de û hindek kom û milet hene Em ê di jîna dinyayê de xweşiyê dê deynê, heta roja wan it êt. Paşê ezabeka pêş ji layê me ve li roja qiyametê dê gehte wan. Ew serhatiya he ya me bo te vegêrayî ji behsê Nûhî û miletê wî ey Muhemed, ji wan deng û basêt boriyêt ne berçav in. Em bo te bi wehî tenêrîn, ne te û ne miletê te berî vê çendê ew nedizanî. Vêca bêhna xwe li ser nexweşî û direw pêkirina miletê xwe fireh bike. Wekî pêxembera berî te bêhna xwe fireh kirî. Hindî dîmahiya baş e li dinyayê û axretê bo wan teqwadaran e yê ti ji Xwedê ditirsin. Piştî Xwedê ferman dayî tofan bi dîmahî bêt û erdiş avê hişik bûyî, Xwedê wisa hez kir gemiya Nûhî li ser çiyayê Cûdî, ew ê tête hejmartin navdartirîn çiyayêd Kurdistanê rawistiya. Û li cergê Kurdistanê Nûh û dondeha wî akincî bû. Û bi vê çendê Kurdistana Navîn e bi nasa Quranê e tête hejmartin cihê duê yê belavbûna mirova. Û aşkera ye ku piştî Nûh û dondeha wî zivirîne erdî wekî li ser demê Ademî, careka dî ser û şinî li erdî belav bûn û roj bo rojê zêde bûn heta bûyîne gelek miletêd Xudan ezmanê dijêk cuda. Û berî nike me veguhastibû ku ji Ebdullahê kurê Ebasî id ête vegêran ku Nûh pêxember piştî tofanê 350 sala mabû. Û di îshaha nehê de ji Sifre Tekwîn ev çende hatiye û ew dibêjit roja Nûh mirî ji yê wî 950 sal bûn. Û hêjayî gotinê ye ku Quran çi serhatiyêt Nûhî piştî tofanê bo me navegêrit. Û li dûr mirina Nûhî û jiyê wî di çi ayetêt Quranê de û çi hedîsê durist jî de nehatiye veguhastin kanê jiyê Nûhî silav lê bin demê mirî çend bû. Ev tenê Quran îşaretê ti deta wan sala yêt Nûhî di nav miletê xwe de borandîn, demê wî gaziya xwe di nav wan de belav kirî. Quranê dibêjit, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ Belê berî pêxemberîniyê û piştî tofanê Nûh çend sala jiyabû, ev e bi rêka Quranê û sunnetê negehiştiye me. Ev tenê ew gotin dest me de heye ya ji Ebdullahê kurê Ebasî tête veguhestin ya berî nike me vegêrayî ku jiyê wî demê ew mirî 1780 sal bûn. Û li dor wî cihê Nûh lê mirî û lê hatiye veşartin ew jî bi rêkê durist negehiştiye me.